Hemed silav ji bo te. Ez dixwazim tu ji min re eşkere bike. Egahiya ku min da rast bû. Di hundirê vê navendê de çi bi nîvê heq ji xelkê re tê dayîn û xelk bi çi awayî an nexweş bi çi rengî tên pêşwazîkirin? Belê birê tandem baş ji bo te ji bo hemû temaşevanan em niha yek ji navendên tenduristiyê girêdayî desteya tenduristiya kantona Firatê ne. Yanî bi rastî li gorî şopandina me jî ku desteya tenduristî ya kantona Firatê di nava hewldanê de ne ku di warî tenduristî de hesanbûnekê ji bo welatiyan bide avakirin. Bi taybet beşên hane ku pereyên zêde têne girtin yên taybet navendên taybet yên derveyî navendên girêdayî desteya tenduristî ku hewl didin navendên bi wî awayî vebikin ku bi pereyên kêm welatiyan pêşwazî bikin, nexweşan pêşwazî bikin, derman bikin. Lewra gelek beş hatine vekirin. Beriya vê jî me bernameya îro ji behsa navenda şiştina gurçikan kiribû ku bê pere nexweşên hane ku pêwîstî bi şiştinê gurçika hene pêşwazî dike ku berê li Kobanî tune bû, gel neçar dibû derbasî herêmên din bibe bi pereyekî pir gurçikan bişa. Lê pişt re êdî ku navendekî şiştinê gurçikan hate vekirin û êdî welatiyan pêwîstiyê welatiyan çi nebû ku derkevin derveyî Kobanî û bê pere li wir diçûn. Heman wextê jî gelek navendên din jî bi vî rengî hene. Yek ji wan navendan ku em niha li wê navendê sekinî ne ku niha di vê navendê de çar beş hene. Yek jê tebeq mihwerê ku em niha li oda wê de sekî ne ku li dervayî normal de yanî demê tu biçî cihekî tebeq mihwerî çê bikî nêzî 300,000 leyreyê Sûrî heya 350,000 leyreyê Sûrî pereyê wê tê dayîn. Lê di vê navendê de ku bi pereyekî pir kêm ev xizmet ji bo welatiyan tê pêşkêşkirin. Li gorî agahiyê me ku vê derê ku pereyê ku tê girtin dema kesek tebeq mihwerî pê pêwîst be 125,000 leyreyê Sûrî tenê jê tê wergirtin. Yanî cudaheyekî di bihabûnê de pir heye. Yanî pir welatî rewşa wan madî ku têrê nake bikaribe van xizmetên tenduristî ji bo xwe bike ji ber pereyên kêm lê ev navendên bi vî rengî vê yekê hesan dike. Lewra gel berî xwe dide vê derê kesên hane ku pêwîst in tebeq mihwerî bike. Di heman demê de di vê navendê de ku cihê qestera dil heye her wiha ku dermanxaneyekî navendî hatiye vekirin ku ew jî bi pereyekî kêm derman ji bo welatiyan tê pêşkêşkirin. Her wiha cihekî mexberê tehlîl ku ew jî hatiye vekirin di vê navendê de. Yanî di nava hewldanekî de ne ku bikaribin xizmetên tenduristî bi awayekî rehet bi hesanî bigihînin welatiyên kantona Firatê. Na ji bo bîtir derbarê xebatên vê navendê de em nas bikin li kêlek me Zergê Tayfûr yek ji rêveberiyên vê navendê ew bêhtir va beşên vê derê de ji me re şirove bike. Heva Zergê xêratina te dikin spas dikin. Em destpêkê dixwazin behsa beşê wê tebeq mihwerî bikin. Yanî hûn bi pereyekî kêm nexweşan pêşwazî dikin. Em dixwazin tîndekî behsa xebatên vê beşî bikî. Nexweş çi rengî hûn pêşwazî dikin? Çawa alî tebeq mihwerî xizmet ji bo wan tê pêşkêşkirin û çima bi pereyekî kêm yanî hûn ew dikin? Berî gî hûn bi xêr hatin. Li vir em merkez qestera qelbiyê ne. Qestera qelbiyê çar qism in. Qism jî tebeq mihwerî, qism mexber û qismek jî seydelî. Li vê derê teqrîben gî nîvqîmet e û xaseten tebeq mihwerî ribqîmet e. Tebeq mihwerî li derva bi 350 hezarî, li cem e 125 hezarî. Vaya vekirin ji miletî feqîr re, ji miletî mihtac re faydê em li miletî xwe dikin. Teban tebeq mihwerî sêryan di înê de hê. Rî bazarê, sêşemê û pêncşemê. Nisax tên ku çar in, ku pênc in, ku şeş in, rî bazarê ji saet danzdeh de heyanî saet çar wan teswîr dikin û serê xwe jî 125,000 e. Va faydakê li milet dikin, miletî me yî wed'î xwe yî te'ban e, herb me dî, me ew dî û em alemê gî îstîqbal dikin, ne bes feqîran. Ê ne tenê miletê Kobanî, mesela te dî Sirrîn heye, Eyn Îse. Gî werin em milet gî îstîqbal dikin û em dixwazin milet. Hîn pir were û milet gî faydê bibînê. Niha heval Zergê ne tenê tebeq mihwerî di vê navendê de heye, cihê qestera dil jî heye. Ew di warî pereyên de bi çi rengî ye, çawa milet tê pêşwazîkirin? Tu me re behsa xebatê wê jî, wî beşî jî bikî. Qism qestera qelbiyê pênc tixtor hene. Pênc tixtor gî exîssaî qelbiyê ne. Nîvqîmet e. Meanê xwe belaş in. Ji saet yewmî yên ji saet yek de heyanî saet sisê milet gî re kafet şeab gî re belaş e. Tên meane dikin îko, textît gî tixtor wan dinêrin belaş e. Ema qestera nîvqîmet e. Meselen ku li derva ê teşxîsî 200 dolar distînin cem e 100 dolar e. Meselen îko kê şebeka kê siwar bike 850 dolar e. Li derva 2000 dolar e. Dermanî em didine van saxê qestera belaş e. Sîromet, raketin gî cem e belaş e. Destê we sax be. Erê. Em niha behsa mexberê jî bikin. Me got mexberê tehlîla jî li vir heye. Ew bi çi rengî mesela xizmeta xwe ji bo welatiyan pêşkêş dike? Mexber jî ku çi tehalîl ji me re tên nîvqîmet e. Li derva ku bi pênce hezarî tehlîlek çêdibe li cem me 25 hezarî. Û tehlîl gî mewcûd in, gî hazir in. Çi tehlîlê dixwazin. Beşê tehlîlan gî heye. Tiştekî kêm tune. Tiştekî kêm tune. Û milet jî îstiqbalê me rind e, milet jî pir tê û pir jî faydê dibînê û em alemêkî jî. Herî dawî we dermangehek vekir Seydelî. Ew jî ku wê dermên erzan em bêjin bide erê. Em dixwazin wê jî ji te nas bikin xebatê wê. Seydelî jî nisbake ji çarşî kêmtir e. Ne sedî pênc e, na. Nisbake yanî sedî 80, sedî 60. Wanî ji hesebî dermîn, dermanî ku wana difiroşin û ew jî derman gî mitewefir e, sibê heyanî êvarê yanî dewamê xwe mistemir e, heta bi şev dîsanî heyîn sibê vekirî ye. Derman jî dîsanî misaedê ji milet re dikin. Gelek spasiya te dikin. Te ev agahî ji me û temaşevanan re parve kirin û serkeftinê di xebatê we de dixwazin. Û spas ji bo vê keda ku hûn ji bo vê gelî didin. Serkeftin ji we re jî. Ehla û sehla bi xêr hatin. Belê Brîtan wekû mîvana me jî da diyarkirin bi rastî ev navenda tenduristî xizmetekî baş ji bo welatiyan pêşkêş dike bi taybet ku di rewşekî bihabûna jiyanê û zehmetiyên ku ji bo welatiyan têne avakirin yanî dayîna xizmetekî bi vî rengî bi pereyekî kêm bi rastî sûdekî pir mezin e ji bo welatiyan. Ku bi taybet gelek beşên tenduristiyê ku di herêmê nebûn tên vekirin ji bo pêwîstî bi derketina ji derveyî herêmê çênebe. Derbarî vê navendê de me dixwest em van agahiya bi we re parve bikin. Gelek spas dikin nûçegihanê me Mihemed Mistefa ku te vî awayî dikarîbû agahiyan di warê vî mijarê de li gel me û li gel bîneran parve bike. Spas ji bo te jî û ji bo mêvana ku li gel te jî hazir bû.